Belê temaşevan hêja her li ser vê mijarê hewla derbeya leşkerî ji aliyê hin fermande û efserên Tirkiyê. Em ê bêhtir vê mijarê li gel berêz Mihemed Hemo nivîskar gengeşe bikin ku ew jî li stûdyoya Arkê îro amade ye. Mamoste Mihemed tu bi xêr hatiyî. Spas dikim, spas ji we û ji Ark re. Belê mamoste Mihemed tu wekû nivîskarek tu çawa xwendina te li ji vê yekê re çi ye ji hewldana derbeya leşkerî li Tirkiyê? Ew bi dîtina min yanî êvarî wexta dest pê kirin û te dî mîdya dinyayê jî li ser diaxifî û mezin kirin û vir min wekû bi baweriya min ev naçê serî yanî. Ji ber rewşa deverê yanî ne muheyye ku înqîlabatên wekû vê înqîlabek eskerî were û bi taybet di vê rewşa niha de Ku Sûriyê aramî tê de tune ye, Iraqê heta hedekê aramî tê tune ye, li Yunan qeyrana aborî ye. Tirkiye jî dewletekî mezin e, him xorta eskerî ye. Adî yanî eger penaberîk di Tirkiye de çêbibe ew jî berê xwe bidin Ewropa. Hema hindik hindik ji Tirkiyê şerê navxwe dirust biba li wan 10 milyon însan berê xwe bidane Ewropa ezmak qeyranek mezin çêdibû li Ewropa hingê. Ne muheyye bû ev şoreşa ew vê înqîlaba di vê wextê de bi rastî diyar bû ev naçê serî. A din jî wekî hikûmetê Tirkiyê hikûmetê Erdogan hikûmetekî bi hilbijartina hatî ser desthilatê. Û bi bi dengên pir yanî bi tenya wek hizbekî bi tenya hikûmet teşkîl kiriye eva jî ne bi hêsan e ev desthilata ev hikûmeta hilweşê yanî. Belê mamoste li gorî nerîna te tu wek nivîskar piştî vê hewldana han gelo peywendiyê di navbera Tirkiye Sûriye yan jî Tirkiye û Rojavayê Kurdistanê de bê guhertin? Wê tu guhertin di van peywendiyan de çêbibe? Ez bawer nakim biga rê bes lê yanî Erdogan hinekî di diyar bû ku zêde meselen wexta carekê şer êlan kir bi Sûriyê re cara din vê re dawa îtîfaqiyê kir li ji Îsraîlê dawa eleqata kir bi ji Rûsya re dawa lêborînê kir lêborînik jî teqrîben gihîşt hedekî heda Îzlal ji Tirka re, Tirk jî dewletekî mezin e, xwedî eskerek ke di hilfê NATO de ye. Te dî we îtîzara lêborîna ji Rûsya kiriye, hinkî mîdya dinyayê jî heta gandin derecakê derecak zeîfbûnê yanî. Eva jî ez bawer im dibê li xwe ez bawer dikim ekîd yanî dibê Erdogan jî li xwe vegerê di vê Teserufat gihîştin derecakê ku arta hema hema mesela dîktatoriyetê bi kar bîne, hema hemû tiştê bi destê xwe bike û serê xwe bike. Ez dibêm gerek li xwe vegere yanî ji ber bizanibe xelkek di Tirkiyê de heye jî qebûl nake ew teserufatên tekane yanî ferdî bike, ez dibêm qebûl nakin. Belê mamoste eger ev hewldana han bi ser ket û em bêjin yanî hikûmeteke leşkerî li Tirkiyê çêbiba yanî ev hewldan bi ser biketa gelo wê ev yek di berjewendiya kê de ba? Bi taybetî Kurd wê di berjewendiya Kurdan de ba ya? Na qet'î tu carî ez bawer nakim yanî hikûmetekî eskerî têkeve xizmeta Belkî têketa xizmeta neteweperestên Tirka tenya bes ti carî nediket xizmeta ne demokratiyetê, ne desthilata û ne şiûbê Tirkiyê teva de nediket xizmeta wan. Ji ber di dinyayê çiqa hikûmetê eskerî heye bi destê zorê hikum kirine li miletê xwe û miletê xwe qir kirine, miletê xwe cewaba wan bi barûdê dane, cewaba wan ti carî bi demokratiyetê û bi ewê nedane. Ji ber vê jî ez min yanî yanî ez kêfxweş bûm ku ew şoreşek eskerî bi ser neket di Tirkiyê de. Belê mamoste Mihemed em dixwazin tu li gel me bimîne niha em ê biçin Dêrikê. Li gel me ye berêz Mihemed Qasim çavdêrê siyasî ku ew jî bi riya Skypeê li gel min e. Mamoste Mihemed dema te baş be. Mamoste Mihemed Qasim dema te baş be. Mamoste Mihemed Qasim eger tu dengê min dibihîze em behsa hewldana derbeya leşkerî li Tirkiyê dikin. Tu wekû çavdêrekî siyasî xwendina te ji vê yekê re çi ye? Belê. Ez berî her tiştî Belê. bêhtir çavdêrek rewşenbîrî me, nêrînî me yê siyasî Belê hene. mamoste Bêguman Mihemed. dewleta Tirkî dewletekî sereke ye di vê deverê de. Belê. Gelek çav li ser hene û cihê wê jî gelekî muhim e. Belê. Bi dera ku tamayî tê de hebe, xweşî tê de hebe, çav her kes destê xwe dikişênê. Eman wê çi bibe bi nisbet vê înqîlabê? Bêguman wek ku gerekî li ser televîzyona hate gotin, derfetek ji Serok Erdogan re hat û hevalê xwe ji wa xilas bibe û siyasetê xwe jî biresmîne wek ku dixwest. Belê. Belê mamoste Mihemed gelek çalakvan dibêjin ku ev hewldan sazkirî bû ji aliyê Erdogan. Ta ku ji hin serkirdeyên elewî xilas bibe. Gelo çi rastiya vê yekê ye? Tu ser vê yekê çi dibêje? Dengê te nekir wela. Mamoste ez ê pirsa xwe dubare bikim. Gelek çalakvan dibêjin ku ev hewldana han sazkirî bû ji aliyê Erdogan. Yanî Erdogan ev hewldan kiriye bi rengekî nehênî ta ku ji serkirdeyên elewî xilas bibe. Gelo xwendina te ser vê yekê çi ye? Xwendin, ev gotinê her ser Facebookê min gelekî xwendin nexasim ji alî xortê me yê kurda ve. Belê. Rastî nêrînekî ne ne gelekî wilo ragirtiye. Belkî agahiyê wê jê hebûn wê ev tişt bibe û karûbarê xwe kirine ji bo xatirê jê re amade bê ji bo nehêlê bibe belkî. Ema ew wek mesrehîkî wek şanokî çêkî ne ne. Ne gelkî cihê xwe digirê. Bi ser ku derê di siyasetê de jî talî her tişt dibê yanî ema ez dibêjim muxamerek zehmet e bawer nakim meselen vê muxamera henê bike nize netayicê wê talî wê çawa bin. Belê mamoste Mihemed tildarxistina ahingan ji aliyê rejîma Esed ve her wiha ji aliyê alîgirên PYD'ê ve ji bo vê yekê çawa dixwîne? La çîrok ji wilo gelekî meztir e bi rastî. Yanî em gelekî wekû yanî rewşenbîr û siyasvanê vê deverê em wilo teng difikirin. Tiştê ku niha di vê deverê de dibê ji meztir e ji mesela PYD û ji mesela rejîma Esed û ji mesela kurdî jî meztir e. Dewletê bi hêz û bi xurt wek Amerîka, wek Rûsya, Wek Ewropa her yekî yanî behra xwe di vê devera henê de dixwaze bibîne ji ber ku wê Sykes Picot nû çêbê. Bêje her her hostaya waye heyî serf dikin ji bo hêzê deverê de ji xwe re bisixurînin çi Esed bê û çi PYD bê û çi xeyrî PYD bê ji xwe re bisixurîn û pêkhatîne. Agahiyê we hene û hêza we heye û zanebûna we heye û xibreta we heye. Belê. Ji xwe re her tiştî disixurên gor ku xizmeta mesalihê we bikin. Baş e ku Kurd jî bikarin ji xwe re mefakî ji vê derfeta hinê bibînin. Rêkî ji xwe re wek gotî gaveke xwe ew jî bavêjin. Belê mamoste Mihemed piştî vê hewldana han gelo wê siyaseta Tirkiye derbarî Sûriyê de bê guhertin wê Tirkiye çawa danûstandinên bi Sûriyê re bike? Yan jî yan jî bi Rojavayê Kurdistanê re bi Kurdan bi taybetî. Piştî heşt sal e Xumeynî û Sedam Hisên li hev vegeran û şerê xwe sekinandin. Eman wek yanî xwendina mihoş tiştê ku deverê re dibê. Mesele ne girêdayî ye di navbeyna meselan Turk û Sûriye de. Mesele weke tu bêjî baqek e. Baqek ji hilûlê meşakilê mantiqî ye wê bi hev re werê çareserkirin. Bêguman li gor ku hêzê mezin dixwazin çawa bibe wê li gor wilo here bêguman. Zana min de piştî vê vê devera ha vê vê qonaxa ha wê hinekî Erdogan mecbûr bibe hinek kêmayiya jî bike ji va hêzê xwe re li gor mesalihê wan. Belê gelekî spas çavdêrê siyasî Mihemed Qasim ji Dêrikê tu li gel me bû gelekî spas. Belê temaşevan hêja ez ê careke din vegerim cem mêvanê me nivîskar Mihemed Hemo. Ku ew jî li stûdya Arkê amade ye. Mamoste careke din dema te baş be. Ez ê heman pirsê ji te bikim. Rejîma Esed li ser ragihandina xwe got, Ji berjewendiya me ye ku em ahingan li dar bixin ji bo vê yekê. Tevî ku beriya çend rojan Serokwezîrê Tirkiyê Binali Yildirim gotibû, Em ê peywendiyê xwe. bi Sûriyeyê re xweş bikin. Tu vê yekê çawa dixwîne? Ez te dî hikûmê Sûriyê hikûmetekî eskerî ye û bi înqîlabî hew jî hatiye ser silta. Hewa yanî dixwaze hevalê wî çêbibin. Hikûmetê wek wî desthilatê dîktatorî çêbibin di mintîqê de ta ew jî yanî wek hevala ji xwe re pêda bike ne zêdetir tiştekî din e. Baş e mamoste Mihemed, em dikarin bêjin ku ev hewldana derveya leşkerî bi temamî têk çû yan jî hîn metirsî heye? Bêguman tiştekî we bi vê hêzê çêbûye, zû zû jî ne tê vemirandin. Bêguman hin xelaya û hin Zabit û hin kesê muarizê din jî mabin di hin quncadayê mabin. Heyanî wext gerek e ku anibin wan jî safî bikin yanî ew. Belê nivîskar Mihemed Hemo gelekî spas ku tu îro li Stûdya Arkê amade bû gelekî spas.